Ben baş godareneja bara perxudres podcast'te ez Ömer Faruk Baran ji ve podcast'te noten xayên ser kültür, sanat û edebiyatê radigihînim. Vê saetê vê deqê hûn dikubin bi dengê xwe biwerame. Şair, nivîskar, senarîst, grafîker, lîstikvan, ressam Rojnamevan Wîladimîr Mayakovskî li gor otobiyografiya xwe di tîrmeya 1884 da li gundê Bexdadê yê bajarê Kutays yê Gurcistanê hat dinê. Mayakovskî piştî zaroktêkê nehs, xandekariyekê berbat li dû mirina bavê xwe bo ji jiyana xwe ya dixizanî de bifilite di sala 1906 da bi dê xuşkên xwe re berê xwe da Moskowê. Wî li pansiyona dewletê ya ku mehê 10 ruble bûn lê dîsa jî li gor wan pir biha bû xandekarên dinên feqîr û sosyalîst nas kirin. Di sala 1908 da çû partiyê Mayakovskî tevî sosyal demokratan bû. Bolşevikan. Li partiyê navê wî kirin Heval Konstantin. Heval Konstantin hem lîse dixand hem di bera diçû cem emekçiyan, karkeran ji wan re dur û dirêj behsa sosyalîzmê dikir û ji wan dixwast ku tevî repên partiyê bibin. Bir neçû Mayakovskî ji ber belavkirina îlanên destan û kitabên yasaq û yardimên bo girtiyan ket hepsê. Mayakovskî di hepsê de nivîskarên mîna Shakespeare û Tolstoy xandin û tesîra wan li ser wî çêbû. Dema û ji hepsê derket, xast karên xwe yên milîtan kêm bike û berê xwe êdî pirtir bide xandin, nivîsîn û çêkirina resman. Lê îş û kar tune bû û pere tune bû. Di sala 1911 da li güzel sanatlarê David Bürlük nas kir Mayakovskî. Ew şairê ecêb û enteresan di demekê kin de bû dost, oste û mamosteyê Mayakovskî û ji ber ku ji halan fehm dikir tim çend qureş deng didan Mayakovskî û ji wî dixwast ku tim binivîse, hinekî din binivîse û hinekî din binivîse. Mayakovskî dibêje ez û osteyê min Bürlük şevekê li meydana Sretenskî ne min jê ra ji şîrekê xwe yek-du parça xandin û min got şîra hevalekî ye. Li gor gotina Mayakovskî, Bürlük wê şevê piştî şîrê zik li hevalê xwe nihêriye û bang kiriye û gotiye te nivîsiye va, şîreke şahane, te nivîsiye, tu şarekî pirî mezînî muhteşemî. Piştî çend rojan ji wê dostaniyê manîfesto û kovarek derket. Bürlük, Mayakovskî û çend hevalên wan ji xwe re gotin Kübo fütürîst û li dor kovara sîleyek li ecibandina gel top bûn. Sanata fütürîst di sala 1909 da bi manîfestoya şairê İtalyan Filippo Tommaso Marinetti dest pê kiribû. Bes ti eleqeya fütürîstên İtalyan û yên Rus bevdora tune bû. Fütürîstên İtalyan medha makîne û mitralyozan didan. Yên Rus jî dixwastin sembolîstan ji iqtidara şîrê gêr bikin û şîreke gelperest û bi guregur û qebet çêkin. Wan digot gerek ew Pushkin, Dostoyevskî û Tolstoy ji gemiya modern a şîrê bavê jin behrê bo fetisînê û di ser da digotin yê ku eşka xwe ya pêşî bir neke, nikane eşka xwe ya nû nas bike. Di serî da derdorên edebî guh nedan wan fütürîstên Rus. Gotin çend çeqel çikulin, îşên zarokan dikin. Lê dûra ku di ser re hinekî zaman derbas bû, ji Alexander Blok heta Maxim Gorkî gelek giregerên edebiyatê bi awayekî ciddî li wan nihêrîn. Ji nêv wan fütürîstan, navê Mayakovskî bi şîrên mîna bejna wî dirêj belav bû û deng veda. Di sala 1915 da Mayakovskî Lili nas kir. Çito çav li wê jinkê ket, dilê wî ket ew ê. Lili eta Elsa bû ku şairê Fransî Louis Aragon paşê dikira ser wê çavên Elsa binivîsan da û bigota evîna bextewar tune ye. Dîsa ew Lili xanima Osip Birik bû ku ew di ciwatên kultur, sanat û edebiyatê da rind hat naskirin. Mayakovskî di rêya şoreşê da çû çayxaneyan, dikanan, fabrikayan, erdan, îstasyonan li her derê behsa sosyalîzmê kir û çû kê derê jî ji wê derê ji Lili ra mektubên bi eşqê dagir tîşandin. Mêrê Lili, Osip Birik bi wê eşqê hesiya bû. Lê danûsandina wan geh spî geh reş di rêya şoreşê da dewam kir. Di sala 1917 da sosyalîstan çar ji textê wî danîn û bi pêşengiya Lenin bûn iqtidar. Mayakovskî şairê şoreşê bû, peznavê da û şêrên çeptir nivîsîn. Tevî nivîskarên ji komîseriya perwerdeye gel kovara hunera civakê bi rê vebir. Di jimareka fîlman da wek serleheng lîst. Hunera wî li dervayê Rusya jî dihat dîtin êdî û şanonameyên wî li Almanya, li Fransa û hin welatên din dihatin lîstin.
پشتی سالên pêşî yên şoreşê Mayakovskî ku dest bi rexnekirina iqtidara nû kir, hevalên li dora wî yek bi yek kêm bûn. İqtidarê mealen digo tekane karê nivîskaran gerek pesendana şoreşê be û divê her tim dijî burjuvazî bisekinin. Kê dijî otorîteya Sovyetê rexneyekê biçûk jî dikir, tavlê dihat afîşekirin û gotina wî erzan dibû. Di sala 1929 da şanonameya dawî ya Mayakovskî qimil ku hat lîstin ji ber hîcwa serê bürokrasiya nû medyayê bi gotinên giranê êrişê şarê şoreşê kir. Temaşevanekî gotibû qimil sosyalîzmê di erdê dide û li gor wê şanoyê siberoja welêt dê di 1979 da sıkıcı be. Dîsa medyayê ser şanonameya bi navê Banya jî ji ber rexneyên tê da Mayakovskî bi tundî tawanbar kiribû. Di adara 1930 da Mayakovskî bi eserên xwe yên heta wê demê çêkirine pêşangehek vekir. Bes nivîskar, rewşenbîr, sînemahez, rojnamevan hema bêje ti kes nehat pêşangehê. Bi gotina wan ji wî xayînî dur sekinî bûn. Şair Olga Prekols ku ji wan kêm kesan bû ku serdana pêşangehê kiribû, ser Mayakovskî wanî gotibû. Mirikekî bejindirêj, rûyê wî ciddî, çavên wî melûl, destên xadana piştê xwe giredane û odeyên boş gav dike. Mayakovskî di sala 1930 da di sû heft salîya xwe da li maleke komûnê ya ku bi tenê lê dima ji dinê xatir xast. Li ber serê wî kaxetek hat dîtin. Mîna notekê întixarê bû ew kaxet. Hinekan gotin Mayakovskî ji ber pûçbûna şoreşê xwe kuşt. Hinekan got bêpereme bû û kes jî lê xwedî derneket loma xwe kuşt. Hinekan got ji xwe di şîrên wî da xwekuştin tim temaya sereke bû û bêli bû piştî xwekuştina dostê wî Sergey Yesenîn wî jî di kirarokê xwe bikuşta. Hinekan jî şor anîn sen Lili Birîkê. Gotin vê dawiyê wê cewab nedidan mektubê Mayakovskî û loma wî xwe kuşt. Lili Birîk û mêrê wî Osip Birîk ser mirina Mayakovskî gotin di her tiştî de pir pêda dişû. Her tiş mübalağa bû bo wî. İntixar ne tiştekî dûrî wî bû. Mektubên ku Mayakovskî ji Lilî re şandibûn hatin veşandin pir paşê. Lilî bo wan mektuban pêşgotinek jî nivîsî. Têda got neçele însan hatin dinê û çûn. Ew mektub ji wan royan man. Şîrên Mayakovskî û mektubên wî nêzîkî 100 salin di rojeva edebiyatê de ne. Ji şairan her tofekî nû radibe hewl dide şîrên xwe bişîbîne yên wî û xatirxastina wî ya ji dinê jî ellem bi şeklekî dikeve ciwatê. Mîna vê podcastê. Bes delîlên dawî raber dikin ku Lili Birîk ajana Stalin bûye û ew di deriyê veşartî yê mala komînrekê tê hundir, Mayakovskî kuştiye û bêyî ku cîran wê bibînin, dîsa di deriyê veşartî ra ji wir derketiye. Guhdarên hêja em hatin dawiya bernameya xwe. Perxudres podcast her pênşem di saet 5:05 PM da bi beşeke nû bi we re ye. Vê gavê bi xatirê we.